Radyoya Dengê Gel, dengê to yê hawlatiya. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 29 Tîrmehê 2024 duşem. Li Brukselê saet 15, li Amedê 16. Guhdarên hêja em ê nûçeyên dawî pêşkêş bikin. Dem dema azadiya Rêber Apo ye. Dijminatiya gel e. Îxanet, nûkertiya dijmin e. Çavdêrê siyasî Îbrahîm Ferec got, Dewleta Tirk ji fikr û felsefeya Rêber Ocalan ditirse. Felsefey Rêberî Gelê Kurd پرۆسەی ئاشتی تیایە شوێنێکی ستراتیژی هەیە. بەر لە لەوەی کە ڕێبەر ئۆجالان بچێتە زیندانیش هەمیشە پەکەکە و ڕێبەری گەلان ڕێبەر ئۆجالان دەستی ئاشتیان بۆ دەوڵەتی تورکیا و بۆ حیزبە سیاسەکانی تورکیا درێژ کردووە. چەندین جار ئەو پرۆسەیە دووبارە بۆتەوە، بەڵام بەداخەوە ئەوەی کە شکستی پێ هێناوە دەوڵەتی تورکیا و حیزبە سیاسیەکانی تورکیایە. لە قۆناغی ئیمراڵیشا ئیتر لەوێش پرۆسەی ئاشتی ڕاگەیەنرا، هێزەکانی گەریلا لە ناو تورکیا پاشەکشەیان کرد، بەڵام دەوڵەتی تورکیا بەداخەوانێ هەمدیس حیزبی ئاکەپە ئەو پرۆسەیەشی تێکشکاند، چونکە ئەوان ستراتیژی لە بە شێوەیەکی ستراتیژیانە لە ئاشتی ناڕوانن، بەڵکو بە شێوازێکی تەکتیکی لێی ئەڕوانن، بۆیە ئەیانەوێ کورد تەسلیمیان بێ و بە بێ هیچ مافێک بچێتە ناو پرۆسەی ئاشتیەوە لەگەڵیانا تەسلیمی دەوڵەتی تورکیا بێ. گەلی کورد و ڕێبەرەکەشی بە هیچ شێوەیەک تەسلیم بوون قبوڵ ناکەن، چارەسەری دیموکراسیانەی گەلی کورد، فەلسەفەی ئۆجالان قبوڵ نەکەن و ڕێبەری گەلی کورد ئۆجالانیش لە زیندانی ئازاد نەکەن. باشترین ڕێگە چارە بۆ ئەوان ئاشتیە لەگەڵ کوردا و ئازادکردنی ڕێبەری گەلان بەڕێز ئۆجالانە لە زیندان و پێکەوە دانیشتنە. ئەو تەجروبەی پێکەوە دانیشتنە لە ئەفریقای باشوریش سەرکەوتنی بەدەست هێناوە. کاتێک کە ماندێلا لە زیندانا بوو توانیان ئازادی بکەن و پرۆسەی ئاشتی لە ئەفریقای باشورا جێگیر بوو، ئێستا ئەفریقای باشوور بە هەموو شێوەیەک ئەتوانم بڵێم زۆر زۆر پێشکەوتووترە لەو سەردەمەی کە سیستمی ئاپارتایدی تیا بوو. تورکیاش پێشکەوتووتر ئەبێت، گەشەی ئابوورییەکە، گەشەی سیاسییەکە، گەشەی دبلۆماسییەکە، لە هەموو ڕوویەکەوە بارودۆخی تورکیا باش ئەبێ بە ئاشتی و دیموکراتیانە. Endamê Komeleya Parastina Enfalê û Kesûkarên Enfalkiriyan Hesen Elî got, Em hemû êrişên li ser xaka Kurdistanê şermezar dikin. Ev êriş metirsî û karaset ku karasetek e ku tenê gundek jî were valakirin. Heta birîna darekê jî ji bo me enfalek e. هەموو هاونیشتمانیانی نیشتمانپەروەر ئەبێ سەرکۆنەی ئەو لەشکرکێشیانە بکەین، ئەگەر بۆ هەولێری پایتەخت بێ، ئەگەر بۆ سلێمانی و دەوروبەری بێ، ئەگەر بۆ هەر بستێک و گوندێکی هەرێمی کوردستان بێ، لەلایەن هەر وڵاتێکەوە بێ، ئەبێ ئێمە هەر هیچمان پێ نەکرێ لە تۆڕە کۆمەڵایەتیەکان ئەو لەشکرکێشیە سەرکۆنە بکەین و نەقدی سیاسەتی تورکیا و ئەو وڵاتانەش بکەین کە لە پشتی تورکیاوەن. بۆیە ئێمە ئەبێ ئەمە کە گلەیەک بکەین لە دەسڵاتی کوردی کە ئەمە ناکە ئەوە ناکە با ئێمە وەکو هاونیشتیمانی خۆمان ئەوە بکەین لە داهاتوو. بەڕاستی ئەگەر ئێمە بیر لەوە بکەینەوە هەموو هەر چواردەوری کوردستان هەمووی دوژمنمانە هەر کەسێک هەر دەوڵەتێک لەو دەوڵەتانە بۆی فەراهەم بێت ئەتوانێت کوردستان داگیر کا زۆر بە ئاسانی بەڵام بەداخەوە زۆر بەداخەوە ئێمە وڵاتێکین ئێمە ملەتێکین بێکەسین ملەتێکی کەس لەسەرمان نایەتە جواب بەداخەوە هەر تورکیا بێت ئێران بێت سووریا بێت عێراق بێت هەر کەسێ بێت وەکو ئەوەی باسی خۆت باست کرد ئەنفال ئێمە هەمە ئەمانە هەر کەسێک دەستیان بڕۆ ئەنفالمانەکەن و تێ وڵاتەکەمان داگیرەکەن من بەڕاستی وەکو کەسوکاری ئەنفال ئیدانەی ئەو هێرشانەکەم بۆ کوردستان ئەویش بەشێکن لە ئێمە لە جەستەی ئێمە بەڕاستی ئەوە برینەکەمان نوێ ئەکاتەوە کە ئەوی لەشکر کێشێت تێنە سەر کوردستان بەڕاستی شتێکی زۆر ناخەژێنە. من داوا لە هەموو کەسوکاری ئەنفال و شەهید و هەموو برا پێشمەرگەکانیش ئەکەم بە جدی ئەم ئەم هێرشانە ئیدانە بکەن و. Şêniyên bajarê Çilaxa û Til Hemisê yên Katona Cizîrê nerazîbûn nîşanî tecrîta mutleq a domdar a li ser Rêber Abdullah Ocalan da. Ji bo Rêber Apo berxwedan dixwaze. Ji bo dewletê Xerbê. Fikrê wî ne nas kirine. Ji bo vê tiştê hemberî fikrê Rêber Apo ne. Ji bo fikrê serokatiyê fikrekî wekhevî ye, fikrekî însaniyet e, fikrekî demokratiyetê ye. Dixwaze her kes jiyan bike bi mafê xwe, bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi her awakê xwe. Bo Rêber Apo û azadiya Rêber Apo berxwedan heye lazim e. Karekî rast û dirist miho bike ji bo wî ne. Pîvanê Serok Apo miho pêk bêne ser erdê. Wextê miho ser erdê pêk bêne tiştekî gelekî buha û hêja ye. Û ser vê ezlab û ser çêkirina ev 36 mehî wî ya nehiştine kes were wî bibîne, ne mihamî ne malbata wî çika serokatiya xwe bê û weke bê û bi can û xwîn bi wayê pê re ne û û nikarine îrade me vî miletî bişkêne. Abdulsettar Xdeyir أن صعوبة التعايش في العزلة في إمرالي هي صعوبة بحد ذاتها ولكن القائد عبد الله أوجلان غير فكرة الصعوبة في التعايش في إمرالي إلى منهج وفكر وفلسفة متطوران وأن القائد عبد الله أوجلان. Şehîd Nûda Garzan li pey xwe hêvî û tekoşîna xwe ya azadiyê wek mîrate hişt. Rojnamevan Berjîn Onur di kurtenivîsa xwe de behsa Şehîd Nûda Garzan dike û dibêje, Şehîd Nûda Garzan ango Kezban Yilmaz di salên ku li Kurdistanê serildan pêk dihatin, sala 1993 de li Bedlîsê di malbateke welatparêz de hatinê. Malbata Nûda Garzan ji ber zextên dewleta Tirk neçar dimînin koçê Stenbolê bike. Nûda Garzan li Stenbolê di nava welatparêziyeke mezin de mezin bû. Hîna di piçûkatiya xwe de tekoşîna azadiyê nas kir. Di cîwantiya xwe de bi cîwanan re dest bi tekoşîna şoreşgerî kir û di sala 2014 an de dema şerê Rojava dijwar bû tevlî nava refên gerîla bû. Nûda Garzan perwerdeya leşkerî û birdozî dît û di demeke kin de pêşketinên mezin bi dest xist û tevlî xebatên pratîkî bû. Li eniyên herî pêş li dijî êrişên dewleta Tirk a dagirker têkoşîn kir. Piştî perwerdeya li Akademiya Şehîd Mahîr gihîşt asteke profesyonelî û bi salan li Metîna di nava gelek xebatan de cih girt. Gerîla Nûda ji bo Bakur digot, Bakurê Kurdistanê cihê herî mezin yê welêt e. Cihê ku dijmin herî lê darbeyên giran xwariye û herî zêde jî nedîtî ve hatiye ye. Gerîla Nûda ji bo tekoşîna li dijî hêzên dagirker derbasî quntarên Çiyayê Katoyê bû. Piştre bi pisporî û ezmûniya xwe ya di şer de bi awayekî çalak beşdarî şerê li çiyayên Bakurê Kurdistanê bû û weke gerîlayeke jêhatî û pêşeng ya Yeşa Starê bi lehengî şer kir. Di siyê Tebaxa 2021 an de li herêma Elkê ya Şirnexê di encama xayînên ku agahî dane dijmin de bi sê hevrêyên xwe re tevlî karwanên nemiran bû. Nûda Garzan weke gerîlayeke jêhatî ya Yeşa Starê ne tenê hêviyên xwe, Tekoşîna xwe ya azadiyê weke mîrate ji şopdarên xwe re hişt. Parêzvana mafê jinan û rojnamevan di çarê tebaxa 2023 de li paytexta Îran Tehranê hatibû binçavkirin û piştî ku di yanzdehê kanûnê de hatibû girtin ji aliyê rejîma Îranê ve di 23 tîrmehê de cezayê darvekirinê lê hat birîn. Pexşan Ezîzî ji Girtîgeha Evîn ku dîl tê girtin nameyek nivîsandiye. Di nameyê de îşkenceya ku çar mehan dîtiye vedibêje. Pexşan Ezîzî di nameya xwe de diyar kir ku jin ne ji mirinê ne jî ji koletiyê ditirsin û wiha dibêje, Kesên ku di riya heqîqet û azadiyê de gav avêtine wateyeke din didin mirin û jiyanê. Em ne ji mirinê, Lê ji jiyana bê rûmet û koletiyê ditirsin. Jina azad li vir dest pê dike ku ji bo jiyaneke azad têdikoşin û jiyana azad hembêz dikin. Berfirayiya nameya Peşxan Ezîzî wiha ye, Destê xwe bi dîwarên malzarokê ve girtibû da ku nekeve. Li hemberî dermanên jiberxistinê li ber xwe dida. Ji zarokatiyê ve ji bo mayîn û bi dengê dayika êşkişandî ku dersên berxwedan û jiyanê dida mezin bû. Destên xwe bi dîwarê odeya girtîgehê girtibû da ku nekeve. Demeke dirêj bû ku ji bo dîtina rêyekê ji bo hebûna şev û roj nas nedikir. Hemû cûre heqaret, bêrûmetkirin û gef di rewşa herî xirab a bedenî de ku encama grevên berdewam dikin. Bêdengiya çend mehî ya ku dibe hawar. Ez ne terorîst im. Rastiya civakî ya herî mezin im. Ango jin û jiyana azad im. Înkarkirin, tunekirin, asîmlasyon. Ev siyasetên ku bi awayekî sîstematîk bûne sedemên derketina holê ya zirarên civakî yên herî xirab in. Deyndarê gel bûn û pêkanîna xizmetên civakî exlaqî li dervey sînorên netew-dewletê wek sûc dibîne û senaryoyan çêdike. Ji ber ku zîhniyeta otorîter, zayendperest û olperest ku ji xeta netew-dewletê derketiye bi xwe sedema krîzên civakî, siyasî, aborî û çandî ye. Veşartina rastiya çewtkirineke dîrokî ye. Hucreyeke ku mehane pê re tenê ye. Bê pirtûk, bê têkilî û hevdîtin. Bi xwînrijiyên berdewam û girêv. Nebûna tenduristiyê bi awayekî ku êdî nikare bireve here. Deng bilind dibe. Her kesê li vir endamê koma pkk ye. Yanê mîlyonan kes pkk ne. Naxwe komek çi ye? Baweriya bi felsefeya Rêber Apo ku wek civaknasek şîroveyên kûr ji feyza Rojhilata Navîn û Kurdistanê pêş ketiye. Di nav şoreşê de xwezayî ye ku kesayetek tê afirandin û şikil digire. Xiyanet û qehremanî di riya pêkanîna berpirsyariyên civakî-siyasî de bêhtir derdikeve pêş. Ji ber ku baweriya wê bi dewlet û cewherê wê tune ye ku ji derew û xapandina gel û têkçûna zayendî ya jinê hatiye afirandin. Ev dubarekirina desthilatariyê ye. Hemû çalakî û hewldanên min ji bo xizmetkirin û dayîna deynî dîrokî li gorî ezmûnên jiyanê û nasnameya dîrokiya xwe de bûye ji bo guherînên civakî yên ku riya pêwîst a dîrokî ye. Û ew kesê ku di riya heqîqet û azadiyê de gav avêtiye, wateyek din daye mirin û jiyanê. Şerîfe Muhemed, ez û jinên din ên ku di rêza darvekirinê de ne, ne yekemîn in û ne jî dawîn. Jinên ku tenê ji ber lêgerîna jiyaneke azad û birûmet hatine mehkûmkirin û tên mehkûmkirin. Lê heta can neyê dayîn azadî jî pêk nayê. Bihayê azadiyê giran e. Sûcê me girêdana jin jiyan azadî ye. Pexşan Ezîzî, Tîrmeh 2024, Girtîgeha Jinan a Evîn. Parlamenterê Partiya Wekhevî û Demokrasî ya dem Partî Serhat Eren got, Em ê destûrê nedin ku li Kurdistanê li madenê bigerin. Parlamenter Serhat Eren anî ziman ku li Kurdistanê polîtîkaya şerê taybet û û qirkirina xwezayê tê kirin. Santralên hîdroelektrîk HES, qereqol û qaleqol tên avakirin. Eren destnîşan kir ku çavkaniya bingehîn a gelê ku li Kurdistanê dijî, sewalkarî, meşvanî û çandinî ye û destnîşan kir ku bi maden, HES û JESan tê xwestin ku gel li herêmê ji erdnîgariya xwe veqete. Zozanên Hasandînê bi dehan gund û mezra hene. Cihekî ku welatî sewalên xwe tînin lê bi cih dibin û karê meşvaniyê dikine. Ji ber vê yekê xebatên madeniyê yên li vir dê çavkaniyên avê yên gund bi temamî şehrî bike û xwe gihandina avê ya hemû gund û mezreyan asteng bike. Ev madenvanî dê xebatên sewalkarî, çandinî û meşvaniyê jî bi temamî biqedîne. Parlamenterê dem Partî Serhat Eren bang li gelê Kurd û gelên Tirkiyê kir û got, Em dixwazin li dijî qirkirina xwezayê ya li Kurdistanê her kes li ciyê xwe têbikoşe. Em ê xwedî li xweza, zozan, paşeroj, mêş û bîranînên xwe derkevin. Em ê destûrê nedin ku tu şîrket bên vê derê. Em ê bi gelê xwe re li dijî vê derkevin û dest ji van qadan bernedin. Dayikên Aştiyê yên navçeya Colemêrg Geverê êrişên dewleta Tirk û xiyaneta PDK'ê bi tundî şermezar kirin û xwestin gelê Kurd li hemberî van êrişan xwedî helwest bin û yekitiya xwe ava bikin. Ew ji destê xwe danîne ser wijdana xwe heta kengê koçberî, heta kengê zilm û zor, heta kengê xwîn û rişandin. Ji ne eylê bisilmanetiyê ye. Ne bisilman in ev e ne. Gerçekten yanî em vê qebûl nakin, nahête qebûlkirin. Ma bila hema ew ji destê xwe danîte ser wijdana xwe bêjîtin heta kengê dê ez zilme çê bidim. Em hez dikin ev ê tire bîte dimahîk bêtin, sona wê bêtin, dawiya wê bêtin. Bine yek di tabî kî dê deng her demekî derkewîtin. Yanî tifaqî tiştekî baş e, ma hema demê di salan e heta niha em zaninê. Heta em nebîne yek, em nebîne destek, em nebîne komek mimkun nîne ev e ser nakevîtin. Maye se îhaneta Barzanî, Barzanî însaneke xînxor e, însaneke Bêjî te ez bira em birût îkin em çi birût îkinîn? Biranetê hosan e. Dijminê qewmê xwe ye, dijminê miletê xwe ye, dijminê kurdinetiya xwe ye. Heyf û mixabin ye hewkayê dijmin e. Hewkayê dijmin ye. Heke Barzanî nebîtin heqê van nîne çi tena erdê Kurdistanê de. Kere dijminê barbarketa tê de. Destekî detê. Xwe firotiye, ticaretê ser pişta birê wê xwe diketin, birakujiyê diket. Hevkayê vi şerê qirêj Barzanî ye. Hevkayê vi şerê vê birakujiyê ev e. Ev nebîtin dijmin naşte axa Kurdistanê de. Destek ya vî ye. Em qebûl nakin. Dinya jî xira bîtin. Çi destê min bît ez ê bikim. Ez vê jî qebûl nakim. Ez vê qirêjiya û şermizar reş dikim. Her kesek bila destê xwe date ser vijdana xwe, vê şerê qirêj û gemar qebûl neketin. Di şerê navbera çeteyên li Efrînê de du zarok birîndar bûn. Li gorî ajansa ANHA'yê doh derengê şevê di navbera çeteyên Quwet El Muştereke û Ehrar El Şerqiye de şer derket. Her wiha hate ragandin ku ji ber şer du zarok birîndar bûne. Ajansa ANHA'yê li gorî agahiyên ji çavkaniyên xwe cih girtî diyar kir ku şer ji ber nakokiyên li ser desteserkirina malekê li ser rêya otostardê nû û derdora bajarê Efrînê qewimî bû. Nivîskarên Kerkûkê li dijî Avanekirina hikûmeta xwecihî ya bajêr nerazîbûn nîşan dan. Îro komek ji nivîskar û çalakvanên civaka sivîl li Kerkûkê li dijî pêknehatina hikûmeta xwecihî ya bajêr û diyarnekirina parêzgerek Kurd ji bo Kerkûkê civînek çapemeniyê li dar xistin. Nivîskar û çalakvanan di civîna çapemeniyê de bang li partiyên siyasî yên Kurd kir ku nakokiyên xwe yên hizbî bidin aliyekî û dawî li dijbertiya hev bînin. Her wiha da zanîn ku alozî û tevliheviya aliyên siyasî bûye sedema li bûye sedem li bajêr rewşa ewlehiyê jî ne aram be. Rewşenbîrên bajêr wiha gotin, Beriya heft mehan xelkê Kerkûkê bi hêvî û bendewariyeke mezin çûn ser sandoqan deng dan da ku parêz parêzgerek Kurd were hilbijartin. Lê nakokiya aliyên Kurd bû sedem ku ev zehmetî û hêviyên welatiyên Kerkûkê vala here. Hêjayî bi bîrxistinê ye heft meh in di ser hilbijartinê hilbijartina encûmenên parêzgeha Iraqê re derbas dibe. Heta niha li Kerkûkê hikûmeta xwecihî ya bajêr nehatiye avakirin û parêzgarek ji bo bajêr nehatiye hilbijartin. YNK ku di hilbijartinê de wek partiya yekem herî zêde kursî bi dest xistibû, posta parêzger wek mafê xwe dibîne. Di navberê de jî pdk, Eniya Tirkmen û Hevpeymaniya Ereb ku nûnertiya dewleta Tirk dikin, rê nadin parêzgerek Kurd ji bo bajêr were hilbijartin. Guhdarên hêja me nûçeyên dawî pêşkêş kirin. Dem baş.